ئەم لە دوو ڕاستیەنە، ئەم بەهێزە ڕاستیە باوەڕ دکن. دڵدار TV. بناو خدای مهربان و دلوان، حمد و ثنا و شکرانی بو خالق رحمانی، کو فصاحت و بیان دایه لیسانی، لیسان دایه انسانی. تماشاوان هجا هم بخیر هاتن برنامه دین، ایمان و آیین. ام لسر دلدار تیوی دست بوشانه دکن ایرو که مجار عمل لسر جوان الکردیه. از جمعه کاری هر هفته ام دل لسر دلدار تیوی برنامه دین، ایمان و آیین بربوه بن گلی تماشاوان هجا. ام دخوازن هون ما بشوپینن ویدئوین ما تماشا بکن و جگه دوست و براین خورا پاروه بکن. دین، ایمان و آیین داکو ام باش بزانن دین و ایمان و آیین و ریتویلین خواه ما خواست ام وی پروگرام خواه وصا بناو بکن. میوان ما ایرو برز دکتر فلمس کارا دنیزه. مامۆستا هم بخێراتن سەرچاواتن. مامۆستا ئێوارەوە بخێر بێ، خۆدا ڕازی بێ، خێرا خۆی وەبێ ئینشاءڵڵا، شەماوە بخێر بێ، دەماوە بخێر بێ. خێراتن سەرچاواتن. دلدار تیوی سەر یوتیوبێ سەرخێرێ بێ ئینشاءڵڵا، خزمەتەکە باش بۆ گەلێ مە بکێ، کارێکی باش بکێ. ئەمێ بیتکن گوت پێشە ڕۆژێدا دلدار تیوی کارێکیش بۆنی گەلێ مە بخێر و بەرەکەت و باش بکێ. سەرگەلێمەژی سەرمەژی شۆپاندن لازمە مامۆستا و ji bona tavî Caban radiyallahu anhu jî mijareke gelekî girîng e, kesayetekî gelekî rastî mühîm e, girîng e. Îşevî inşallah bernameka têr û tişî em hevra berdewam kirin mamosta Cuma. دەست خۆش مامۆستا مەڵەتاوە. ئینشاءڵڵا وەکی گوتنا te برنامه ما بخیر و خوشی به و ام بگهێژن مقصد و مرادê xwe. Mamoste ez dixwazim pirsayê kemîm ji cenabê te bikim. Mamoste Caban Ebu Meymun el-Kurdî kî ye? Belê mamosta. Mamosta hûn zanin sahabiyê pêxemberê me gelek hene, bêhijmar in. Yek ji wa jî Cenabê Caban Ebu Meymun, bavê Meymun el-Kurdî razîbûna xweda Caban û li Meymun bê înşallah. Yek ji wa ye tavî sahabî ye. Sahabî çi ye? Sahabîye ku pêxember dîtiye û îman pêxembera aniye, hevaltî ji pêxember re kiriye. Yani Caban ew kesayetê Kurd hevaltî ji pêxemberê ümmetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re kiriye. Demekê li Mekehê jiya diger pêxember aleyhissalatu vesselam. Wexta pêxember hicretî Medînê kiriye, wî jî hicret kiriye. Li wê de jî diger pêxember aleyhissalatu vesselam jiyana xwe dewam kiriye. Yani îman pêxember aniye, beyat pêxember kiriye. Ji pêxember hinek hadîs rîwayet kirina. Yekemîn di nav Kurda de ye ku îman anî Cenabê Caban razîbûna xweda lê bê ew e. Belê yani kurtasî Caban kesayetekî haloye belê. Belê dest xۆş mamoste. Mamoste gelek caran dipirsin dibên meneya navê wê çi ye? Meneya navê Caban el-Kurdî wateya wê çi ye gelo? Mamosta Caban di çavkaniyê İslamî de wexta ku derbas dibe Caban derbas dibe. Tabii ihtimal hinek zaniyar dibêjin dibe navê wî Gaban jî çê dibe. Ji delawê peyva bêyê ve waw jî pêvetin, gawan jî tê gotin. Bêje dibêjin ji ber ku tîpa cîmê
یا گێیێت حرف ناف ئەلفابا عەرەبی دە تونەیە ji dê lawê tîpa cîmê yanî C hatiye bikaranîn ji ber wê bêce dibêjin caban razîbûna Xwedê lê bê ama îhtimale ku navê wî gaban yan gawan jî bê ew jî tê gotin mana wê jî caban gavan em bêjin yê ku xwedî meqamê bilind tê sibê maneyê tê wê wateyê belê. بله مامۆستا. مامۆستا جوابان ev Kurdî silava Xwedê li ser bîtin li ger Pêxember aleyhisselam çawa nas ketiye? Mamosta niha çavkaniyê Müslümana da yanî kitêbê rical tabakatê hadîs yani muhaddîse yek û hadîs ji Pêxember aleyhissalatu vesselam rîwayet kirin caban divê dema awilî da derbas bê meymûn derbas dibe bêca tabii yani hayata wî nakê wilo bi hûrgulî derbas nabe lê bes yani caban li civata Pêxember maye pê îman ayniya li dûvê nimêj kiriya Pêxemberê me nas kiriye Pêxemberê me jî wî nas dike yani ihtimal ev e mamosta yani mesela Pêxemberê me derheqa Kurda da pirs jê kirina yani ti kes nîne ku herê civata Pêxember aleyhissalatu vesselam Pêxember ji wan pirs neke tu ji ku yî ku hatiya tu ji kîjan gelî tu ji kîjan welatî ji wan nake pirsa yani ji wî alî ve naskirina Pêxember aleyhissalatu vesselam û caban wê awayê çêbûye belê. بله. Gelek caran em hedîsa dibînin mamosta Pêxember aleyhisselam wekte cenabê te gote sahabî wextê tên heqeten nas dikin çi bedevî bin çi eşîra bin Pêxember aleyhisselam gelek van tişta ve alaqadar dibe. Baş e mamosta çi agahî destê me da hene di derheqê jiyana we da li Mekkê û Medînê wextê jiyan kirî? Tabii mamosta niha mesela Doktor Ahmet Halil dibêje dibê esasında ihtimal caban yek û mala yani li Mekkê hêdrûnişt yek jî mamosta yani şert û mercê wî wextiyek bifikirî neyê vêga yani hingî mesela têkiliya ehlê Mekkehê ehlê Medînê bi Kurdistanê re yani bi cezîra zêdetir Cezîretu İbn Umar cezîre derbas dibe yani cizîr û hawirdorê wê nakê welatê Kurda Kurdistan têkiliya wan nakê gelo bi çi heye yan bi ticaretê heya yan bi herbê heya yan bi dîplomasî heya yani texlîtê ku insan têkiliya bi hevra çêbî tabii Mekke û Medîne welatekî ku neketiye bin destê ti dewletê dagirker da ama Kurdistan car cara dibin dagirkeriya Rûma de ya car cara dibin dagirkeriya Farisa de ya wî alî ve ihtimale ku mesela yani yekî Kurd bibe esîr yani bibe köle were frotin herê Mekkehê were herê Medînê mesela ihtimaleke dîn camêrekî ji cezîrê dîplomat bê dîplomasiyê neqebeyna cizîrê Mekkehê Medînê da dewam bike ihtimaleke dî ticaret ji ya herî qewî nebe ticaret ya herî qewî ne çima insanekî köle bê halo nayê naskirin zêde yani gona gelekî nêzîkî Pêxember aleyhissalatu vesselam wek Hezretî Bilal razîbûna Xwedê lê bê Suheybê Rûmî mesela Bilalê Hebeş mesela vêca ihtimal ew e ku yani caban tüccar bê û bi Mekkehê re Medînê re ticaretê bike dem jî wê dê bimênî
هەیدی قورآنا پیرۆزە سوورەتی قوڕەیش هەیە هاوین و زستانە بێ تیجارەت بکردن ئەهلێ مەکێ قوڕەیشی دوش هاوینا چوونە تجارەتێ زستانە چوون تجارەتا واناکێ بەرفەڕەح بوو ناواتەنێ یا خەلکێژی بوارە هەبوو تجارەت vêca ji wî alîva yanî tîcareta ku mesela ne tenê Farisa dikir, Rûma dikir, Sasaniya dikir, Hebeşiya dikir bi Mekê hêra tîcaret wilo zêde bû îhtimal ku yanî ev duê demê de ev têkiliya tîcaretê Caban radiyallahu anh çû bê li Mekehê mabê û hingî wexta ku dema ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wehî jêr hatî pêxember jêr hatî bala wî kişandiye bala wî kişandibê wê demê li Mekehê mabê demekê mabê havî piştre dibêjin dibê di çavkaniya de derbas dibê dibê ji Mekehê ew jî hicret bike diçe Medînê lûr jî jiyana xwe dem bike berdewam bike belê. Belê mamoste. Mamoste wê derê te behsa Cezîrê û Kurdistanê kir. Gelek caran derdoran dibihîsin dibên giringiya Kurdistanê. Di dîroka İslamê de dînî û tarîxî çi ye? Ev pirse gelek cara tê têkirin. Keremke mamoste. Mamosta tabi Kurdistan yani zanê mesela jiyana duyemîn wexta ku Hezretî Nuh aleyhisselam pêxember Nuh dest pê dikê malûm ji çiyayê Cûdî ji çiyayê Cûdî dest pê dikê û Cûdî jî hûn zanin ha yani li erdnîgariya Kurdistanê li Şirnex neqebeyna wê û Cizîrê de ye yani Cizîre ew der. Vêca yani mesela zanên ha Qur'ana pîroz de sûretê Hûd ayeta 44 sûretê Hûd rêza wê Qur'ana pîroz de sûretê 11 heye ayeta 44 da Xwedê Teala wexta ku Hezretî Nuh aleyhisselam bêje dibê keştiyekê çêka ew ê ku bi te re bawerî anîne lalê swar bibin û tev de wexta ku tufan dirabê Cûdî yani diçe Xwedê Teala mêzê ayeta Qur'anê ayeta 44 Eûzü billahi mineşşeytanirracîm mezinin em Qur'ana pîroz bixwênin inşallah وقيل يا أرض ابلعي ماءك وê dest pê dike belê me gota erdê êzin avê bikişêne asîman baranê nebarêne û piştre mêzî westewet alel cûdiyî yani li ser cûdî sekê geştî gemiya Hezretî Nuh aleyhisselam westewet alel cûdiyî li ser cûdî sekê yani ev tiştekî tabi bi nava nav nîşana yani wekî çawa Tirkî dibêjin adresê dide yani tiştekî piştre mêzin sûretê Mü'minûn rêza wê Qur'ana pîroz da ayeta sûretê 23 ye ayeta 29 ayeta 29 mêzinin Eûzü billahi mineşşeytanirracîm وقل ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين Hazreti Nuh aleyhisselam ev dua yapar. Beşa. Xwedê Teala dibêjî bi halo dua bike. Halo dua bike. Mêzî em ê ji vergera Seydayê Mele Hüseyn, Seydayê Mele Saîdê Girdarî, Mele Mihemed em ê aynî vergera wê em ê xwênin. Ayeta 29 û bibêje. Belê. Hazretî Nuh xîtab ji Hazretî Nuh aleyhisselam re ye. Xwedayê min bêje bê Xwedayê min li cihekê pîroz û bi bereket peya bike. Cihekî pîroz bê û bereket bê. Mamosta ev rastiyeke dîrok bê. Yani welatê me wilqasî bi hezar sala dibin dagirkeriya dijmin de maye zimanê vî milletî baweriya vî milletî hêviyê vî milletî ti kesî nikariye ji we avistî çi qaseyek û hatin jî yani mesela
مۆغۆڵ هاتنە بناوی میڵاتی دا وندا بوونە حەلە هات gelek millet jî hel hat hamêzî ev bereketa dê ayetê ye û bibêje Xwedayê min li cihekî pîroz û bi bereket peya bike duyî her çêtirenê mazûvanan yê ku herî zêda yanî yekî peya dikê mazûlvanê herî çêtirkê Xweda Ezze ve Celle yanî mêzê di vir da Kurdistan bixwe welatekê pîroz û mübarek e dîroka İslamê de dîroka Müslûmanan yani vêga em bêjin dîroka İslamê belkî piçikî ne dîroka İslamê dîroka Müslûman rastî û xeletî her tiştê xwe dîroka Müslûmana da Kurdistan di nava gelê cîhanê de yekemîn ku bi riza xwe İslam qebûl kirin û Müslûmantîkeka fitrî di nav wa de berdewam dike ehlê Kurdistanê yanî Kurd in mamosta vêga di Kurd ji bonî ticaretê ji bonî matbaatê ji bonî cîrantiyê ji bonî çi bikevne qirka her de wê bê kam herine şerîatê ev girîngiya wê nake ev tiştekî di dîroka dunyayê de di nav gelê Kurd de pîroz û mübarek tiştekî gelekî baş e belê Dest baş mamoste. Şikir ji Xwedayê Kurdistanê û Elhamdülillah. binecih bûye li welatê me hişmendiye. Mamoste boçi cavana li Kurdî dîroka İslamê de wek kesayetiye giring dihête qebûlkirin û naskirin. Mamosta ma qîmeteke ji vê mastir heye ku di nava Kurda de yekemîn însanekî zana, însanekî dewlemend, însanekî ku qencî û neqencî ji hevdû veqetênê mêzênin çavkaniya dînayê jî Kurdistan yanî olayê jî ama caban yekemîn îman pêxember aniye û li civata pêxember maye û vegar heye Kurdistanê ola İslamê dînê İslamê di nava Kurda da teblîğ kiriye yanî belan kiriye belê yanî ji vê tişte ev jî girîngîke gelekî muhîm e belê Bele mamoste. Mamoste tedî gelek cara ev nîqaş çê dibin tedî hincar dibên Kurd beriya vê filan bawerî tînan filan bawerî hebûn gelek agahiyên qirêj jî hene ser va tiştan. Kurd beriya İslamê bîr û baweriyên wan ser kîjan dîna hebû mamoste û çawa İslamê nas kirin? Mamosta tabî weke her milletî Kurdistanê jî bîr û bawerî gelek vêga jî hene yanî çawa ku weke vêga mesela Mesîhiyê Suryanî mesela li hêla Mêrdînê û Ortodoks hene Katolîk hene Nestûrî wextekî hebûn Keldanî hebûn wextekî Yahûdî hebûn mamosta li welatê me tabî piştî dewleta İsraîlê ava bû yek bi yek koçber bûn çûn mesela Mêrdînê hebûn li Wanê hebûn li Başkalê hebûn Colemêrgê hebûn Diyarbekir hebûn yek jî mamosta niha berî İslamê jî ehlê Kurdistanê kê te'sîr li wa kiribê dînê xwe jî anîne yanî mesela Romayê Kurdistanê te'sîr kiriye yanî mêzênin li Mêrdînê li Midyadê Deyrül Emer meşhûr e Mor Gabriel meşhûr e mamosta ev dêra li Mêrdînê li Midyadê meşhûr dêreke siyasî ye çawa siyasî ye Bîzansê pereşiyandina ev mezheb weke bê fînanse kiriye li dijî wa mezhebê dîtirê haliyle yani mesela yani Ortodoks ji alîkî ve hatine Katolik ji alîkî ve hatine Suryanî hatine Keldanî hebûn Nestûrî hebûn diger wê jî wexta ku Sasanî jî yani Fariz jî hukm li welatî kiriye mesela dînê wan nake zerdüştîlik yani zerdeştî çan bêjin zerdeştî niha hinek belkî carna tabî ev ilmê dîn yani weke bê dîroka dîna dîroka ola wexta ku yek bixwînê
دینێکی گوێت نیسبەتێکی میلەتێکی بکەی ئەف ji غەیری جهوتیە مەسەلا دینê Yahudiya gerek insanekî cihû ji dê û baveke cihû were dunyayê heta got bibe cihû feqet ev dînê dî newlona wexta çûne welatekî ew welatkirina yani bin dagirkeriya xwe bin hukmê xwe de dînê xwe jî birnewir wexta got Faris Sasanî hatî zerdeştî aniye manîheyîzm aniye mesela Misralîlik aniye Mazdekî hatine wê de mesela manîheyîzm hatiye yani li welatê Kurdistanê berî İslamê ev dîn heme hebûn demda kî hatiye bastî mesela em bêjin zor destîliyê dîkiriya ew bûye xwe diyê wê de mesela rêga keldanî maqê li welatê me mane nemane yani ha ev jî ama piştre got İslam hat caban îman bi pêxember xweda û Resûlê wî anî Musulmantî hate welatê me yek jî mamosta mesela niha belkî ev xeletîkê çê dibe yani insanekî tavî li gorî İslamê xweda Azze ve Celle Qur'ana pîroz da Eûzü billahi mineşşeytanirracîm La ikrahe fi'd-dîn qad tebeyyene rushdu minel gay li dîn de zor tune tik kes nikare destê xwe bikê qirkat kesî were Musulman yani yê ev zor tune ye ji ber wê yekê Musulmanê Kurd wexta ku esasen de hinekî jî ji zordestiya Sasanî yani Farisa hingî ji zordestiya we aciz bûbûn dînê wayî zerdeştî jî terk kirin û ketine İslamê yani bi riza xwe ketine İslamê vêce goyek gobêje niha em berê zerdeştî bû rast e yani nedawa lê belê wexta ku İslam hat me bi İslamê îman anî pêşiyê me Kurda îman anîn ew dînê dîtirê wê de hişt belê Sıhhat baş mamosta ta gelek caran şaşiyek wiha heye edî zerdeştî û mecûsîtî û êzîdî her siyan bi hev re binav dikin û fehm nakin ku ev ê yekî din e ev ê yekî din e ev ê yekî din e ferqa wan heye destxweş mamoste mamoste cavan er Kurdî belê mamosta destûra we tabî ev ê we noxteke gelekî girîng we rastî we balama kişandiyê da yani çawa ku mesîhîtî yani dînê em bêjin lama Kurda bê file cihû Musliman jevdû cudana êzîdîtî cudaya zerdeştî cudaya yani Hezretî Zerdeşt li gorî baweriya me mesela di kitabê berhemê el-Nihal da dibêjin bê zerdeşt îhtimale ku pêxemberê wextê xwe bî ama îşra çawa ku rêga navê dînê Hezretî İsa aleyhisselam mesîhîtî bu ser navî hatiye gotin vêce ji hevdû cuda cuda ne belê belê destxweş mamoste dîsa li ser mijara xwe ez ê pirseyî bikim mamoste cavan er Kurdî kîjan hedîs rivayet kirine destê me de hedîsê we hene mamosta tabî niha hadîsê pêxember aleyhissalatu vesselam esasında dîn Kur'an û hadîsê pêxember İslam yani yek bêjî me İslam çi ye İslam Kur'an İslam pêxember e vêce pêxember jî gotinê wî kirinê wî tiştê ku kirî û yek jî wexta ku yekî tiştek kiriye pêxember gotiya baş e an jî pêxember got tasdîq kiriye yanî gotiya weke bêje bêdewam bike ha ev dînê İslamê ev vêca hadîsê pêxember aleyhissalatu vesselam tabî di dîroka insana da yani vêga insan gelekî hema kî dirabê ev hadîsa ez qebûl nakim belkî sahîh bê ne sahîh bê yani bi rastî Muslumana di ilmê hadîsê de înqilabek kirine yekemîn di dunyayê de tiştek kirine yani hadîsê ku hadîs ji hevdû wejar tune yani yê zaîf yani yê sahîh yê got ne hadîsin tiştê got ba pêxember re hatine nîsbet kirin hemû veqetandine lê pêxember aleyhissalatu vesselam êzê 23 sala
ئیسلام تەبلیغ کردیە لە مەکەی مەدینە پێکی ئەف پێخەمبەرێک و وحی ژێڕەتێ و دینێکی ئینسانە ڕە تەبلیغ بکێ جواکێ ئاڤاتکێ یانی ئەف پێخەمبەر جانەتەی دبێژن بیا gelek pêxafta hadîs çêdibê pêxember gotiye belê mesela mînaka teşbîhê de xeta nebe mamosta insana meşhur meyzênê bes li ser medya civakî rojê 10 twîta 20 twîta 40 twîtî davêj ji xeyrî gotinê wana wa hesêb bika cild kitabê çêbir ev tiştekî fitriya normala Vêce hadîsê pêxember aleyhissalatu vesselam jî mesela Hezretî Caban sahabiyê pêxembera çavkanî İslamê de derbas dibe û Hezretî Caban hadîs ji pêxember rîwayet kirine Hezretî Meymûn dibêje vê mij bavê xwe hes kir belkî ne carekê gelek cara 10 cara zêdetir meyzê hadîsek dibê kî bizewcê hadîsa meşhûr e hadîseke meşhûr e dibê wexta got bizewcê got zewicî mehra xwe birî niyet bike dilê xwe de got mehra xanima xwe nedîyêta yanî mehrek belî bû şertê nîkahê ye ev û wî jî dilê xwe de got tamam ez ê bêjim em ez mehrê nadim ê da dibê ew însan roja qîyametê weke yekî zanî yanî zinakar tê huzûra xwe de çima mehra xanima xwe xevala xwe ji ber ku xesb kiriye niyet kiriye û kiriye belê vêce ev webalekî gelekî mezin e ji vî alîva mesela Ahmed ibn Hanbel wê dibêje û di gelek berhemê îslamî de ev hadîsa pêxember aleyhissalatu vesselam Hezretî Caban kurêwî Meymûn radîbûna xweda li abê rîwayet bike belê Berê mamoste sixet xweş. Mamoste dibe cavan el Kurdî di nexlên xwe yên hadîsê de çawa tê nirxandin? Mamosta tu zanî weke hemû sahabiyê pêxember wexta got sahabiyê pêxember hadîsa dibêjin bê fîma qal ew kema qal yani dibêjin mezê ji pêxember hes kirine bihîstina dîsa dibêjin yanî weke vê got pêxember yanî ne got eynî dibêjin dibê got em eynî peyvê bêjin belkî mesela em kêm û zêde bikin wexta got me kelimekê peyvek tê de zêde kir ser navê pêxember aleyhissalatu vesselam ev webal çêdibê vêca caban jî mesela dibê gelek cara wexta ku hinek tiştekî dibêjin mesela dibê caban dibêjina Meymûn dibê şêx çima zêda xeber nade hadîsa ji me nabêje dibê hûn zanin hesasiyeteke wî ye gelekî muhîm heye dibê çiya dibê ev hadîsa dibê Caban radiyallahu anh vê hadîsa pêxember dibêje من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار ki ser navê me yani mesela zanebûn dara wekê yani bêje bê pêxember halo gotiya miş pêxember bihîst û newlo bê bila di cehennemê de dihê xwe hazir bike amade yani insanê ku îftirayê bavêje pêxember aleyhissalatu vesselam ji ber vê yekê Hezretî Caban radiyallahu anhu jî ji wî alîva zêda yani hesasiyeteke wî ye gelekî zêde hebû ji ber wê mesela yani kêm hadîs gotine naxwe belkî ne ji ber vê hesasiyetê bane belkî zêdetir bîrawî hebûn jî belkî gotibane jî ama got gelo kêm û zêdebûn çêbikin bi bê webal bistûm de belê Berê mamoste. Mamoste pirsekî temaşevana hatiye bi Tirkî sual kiriye gotiye ez bi Kurdî dibêjim bêtim min boçe cihê Kurda di Îslamê de ku derê ye Îslam me dixapînîtin yan na min dersa dînê de qet alimên Kurd nedîtine
û Kurd boçe bi Îslamê tên xapandin. بله مامۆستا تابینەها جێ ئیسلامێ کووردا ئیسلامێ دە چییە تعالمێ کووردا هەنە ئانا حەزرەتی جابان ڕادی الله عنه ئاوا پێشیوانێ ما حەزرەتی جابانە یەکی ژێ مەستر عالمەکیش سەحابیە مەستر تونەیە لێ بڕاستی کوردستان چافکانیە عالمایە کوردستان چافکانیە عالمێ ئیسلامەیە ئەڤ یەک ژی مامۆستا یانی تر کەس بی ئیسلامێ نایە خاپان yani herkes berjewendiye xwe meşî yani dewletê meyzênin îro dewletê ku saltanatin yani qiralliqin dewletê ku mesela navê xwe deynane laîk demokrat mesela sosyalîst cumhuriyet mezê yek di nava wa de îslam tune ye hemû berjewendiyê xwe dimeşînin lê navê wa çi ye navê vanakê mezin Husnû Mubarek Saddam Hüseyin Hafız Esad mesela yani lê bi rastî ev xwe dixapênin insanekî ku îslamê fêm bike wê zanibê ku îslam ti kesî naxapî ev ê ku zulmê li Kurda dikin, zulmê li hevdû dikin, zulmê li hineke dî dikin ji bonî berjewendiyê xwe yanî mesela em bêga dewleteka yanî kîjan dewletê tu bêjî zêdetir ji Kurda zêdetir zulmê li gelê xwe dike Ereb bê li Ereba dike Faris bê li Farisa dike Tirk bê li Tirka dike meyzênin yanî ji sedî not li gelê xwe dikin sedî deh li Kurda dikin lê bes Kurdistan ne İslamê kiriye çar parça ne Müslümana kiriye çar parça û ev çar parça jî ne Müslüman berdewam dikin İngiliz û Avrupayî yê mesela ev dîro xwendibî yanî li ser masê dirûn hin erdnîgariya dunyayê ya Efrîqa mêzî ya Efrîqa bigire hetaya Kurdistanê li ser masê yani dîzayn dikin rast dikin li gorî Vêce ev ne sûcê Müslümana ye sûcê İslamê ye îro jî deyît mesela yani ew temsîlciyê vêga hûn zanî ser rûyê erdê Amerîka hukmekî zor destê wê de heye qebûl neke temsîlciyê wî taradînê mezinê wan nake barak li Hewlêr rojnamevanekî pirs jê kir gotiye mezêna tu çûyî Iraqê tu çûyî Bexdayê te dît hatî Hewlêr te dît meyzê ev de ciyê aramiyê ye ciyê xweşiyê ye qey halo nexweştir e got Kurdistan azad bê mezên barak çi got got nexêr na tiştekî halo nebêjin em vê qerarê nikarin bidin ew hûnê qerarê din êma qerar daye em dixwazin welatê me azad bê na Iraq wê qerara we hevsarê Iraqê jî destê wî de ye demekî ne Müslüman yani em sûcê xwe sûcê dagirkerê xwe em nekine stû dînê xwe da dînê me ji vê beriya elhemdülillah cuya lîva ev gotineke bi rastî em dînê xwe fêl bibin heq û hiqûq û edaleta dînê xwe yani em nedine ti baweriyê dîtirê belê Mamoste sihat xweş xwe vê derê mesele we şîrove ye dibe ku şîroveyek hebîtin bibe zilim dibe ku şîroveyek hebîtin bibîte adalet İslam adalet e wê bawerin kesê ku xwe nas bike û dînê xwe nas bike ew nakeve zulumatê ev kesên ku ji bo berjewendiyê xwe İslamê yan jî dînekî dî bi kar dînin û zilmê dikin ji xwe ev jî baweriya wa ya axiretê ya Xweda şikest diye dî ku baweriyekî wan axiretê hebûye ji xwe ew berjewendiyên dinyayê nedane pêşiya xwe mala te ve mamoste kunya
Caban çiye û pirtûkên klasîk de çawa tête behs kirin û yên derheqê wê agahî didin. Bi taybetî kîjan pirtûkin? بەێ طيب مامۆستا سەحابیە پێغەمبەر هەمە هەرێکێ کونیەکەوا هەیە یعنی کونیەوەکە بێ تشتێ ناسکردناوانەکە وەکە ناسنامە وایە یê caban Ebu Meymun bavê Meymun teyî nav ereba de wilo meşhûr e Kurdê me ya Rojava yê Binxetê ew jî hêb kar tênin mesela dibêjin bê bavê Ehmed bavê Cemîl bavê Mustefa wilo wî navî tê nav da navê wan nabêjin ev wiloka esasında ev hurmeteke yani yê li hemberê te nabêjît mesela Ehmed çaway bê bavê Mustefa çaway yani wilo ev hurmeteke bi Ebu Meymun tê naskirin û bi rastî jî pabî caban û kurê wî Meymun jî razîbûna xweda li wabê çavkaniyê İslamê de ji yani weke bê wê dewra yekemîn ve navê wa derbas dibe pabî yekemîn caban derbas dibe Meymun derbas dibe pişra el-Kurdî pêve dibe lê mesela mamosta yani niha navê wan nakê werê xwendin mesela yani di yekemîn mesela İbnî Hîbban mesela di ew behsa wa dikê fakat caban derbas dibe Meymun derbas dibe İbnül Esir Üstül Gabe yek mamosta yani teyt ev yek û heyata sahabiyê pêxember yek û tabaqatê yani yê rîcal yek û mesela ew kesek û hadîs ji pêxember rîwayet kirina jiyana wan nakê ku nivîsandin yek bi yek nivîsandina derheqê wa de navê wa gelek kitaba de derbas dibe yani kîjan kitaba İslamî tirakê kitaba hadîsê kitaba tarîxê kitaba fiqhê jî mêzî ew hadîsê pêxember fiqhê de bê delîl hadîsê de delîl e yani haliyle mesela yek ez çendeka bihêjmêrim mesela el-İsti'ab fi marîfetil ashab mesela Üstül Gabe el-İsabe fi temyiz sahabe mesela el-A'lam mesela meşhur yani devam ki Taberi bahs kiriye Bağdadi bahs kiriye Zehebi bahs kiriye Asqalani bahs kiriye İbn Kesîr bahs kiriye el-Mizzi bahs kiriye Taberi bahs kiriye yani el-Heysemi bahs kiriye Şeybani gotiye Zehebi gotiye gotina û yani navê caban dîrokê da pê çawexta got çêyek ser qelekê bi zmara yaziyek tê nivîsandin lê berî mîladê dema urartuya ye dema nizanim kêya di dîroka Muslumana da bi zmara navê çawa sehabiyê pêxember bî hatî nivîsandin navê caban û Meymun jî razîbûna xweda li wabê hatiye neqşkirin be yani çawa Hezretî Mezê Bilalê Hebeş Suheybê Romî Selmanê Farisî Cabanê Kurdî Ebûbekrê Erebî mesela yek bi yek navê wa derbas dibe navê caban jî razîbûna xweda lê bê û kurê Meymun jî derbas dibe belê Sihet baş. Dîsa temaşevana pirs kiriye çi agahî li ser silsîleya ku gihiştiye zamanê me heye yan tune ye li ser wê jî pirseke malbata wî ya vî zamanê em dizanîn yan ne ber pirsekî wiha jî hatiye باور که مامۆستا derheqa wê de dedît wefata wî û malbata wî de agahî tune ne mixabin yani vêga tabî niha mamosta hinek insan xwe nisbetî biba sehabîne pêxember dikin esasında bersîva wa Seyda Mele Saîdê Kurdî di mektûbatê de daye dibe eger lewhî mehfûz vebê çima lewra ev nîgarî ev coğrafya Kurdistanê mixabin dagirkera gelekî texrîbatê dikine yani erd çûye erd û serê erdê çend cara bin erd û ser erd
مامۆستا یعنی مەسەلا پشتی پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام مسلمانێ مەکە هەیە، مەدینەیە، شامەیە، بوسڕایە، ئەم بێژن کوفەیە، یعنی دیرۆکە وا ناکرد gelekî tevlî hevbû. Yani mesela wexta ku Moğol hatine çiqa texrîbat kir. Wexta ku Salîbî hatine yani çiqasî texrîbat kirine. Yani mesela dawî wexta ku Rûs hatine dawiya Osmaniyê deyît meşhûr e dibe Herba Nod û Siya 93 harbî tekîr bêjin. Mamosta ji Qarsê gelê Qarsê gelê mesela Ardahanê, Mûşê, Agliyê, Wanê gelê Wanê şaxê di Medînê ve derketine mamosta. Yani vêga bûne Ereb ji Kurdîtî derketine. Nizanin ku ji ku hatine. Tabii berî hezar û yani em bêjin 400 küsur sal kesayetekî ku jiyana xwe lê berdewam kiriya gelo malbata ku de çûya ji ber ku yani ew ji weke her kesî mesela malbata Hezretî Umer hinekî insan bêjin em Umerîne em Bekrîne çiqasî Bekrîne çiqasî Umerîne çiqasî xwe nisbetî ba Xalid bin Welîd bikin razîbûna xwe re bidin Xalidîne yani ev tiştekî as-sahtunîne bêje ew jî wî lê bibin. ببێژم malbata wê em in kesên riya عینی ما وەی ڕەحمەل باوێتە ئەرێ وەڵڵام ئەم مالباتا وینە ئەو پێشیە مەیە بێگومان الحەمدولillah. hat baş. Mamosta cebana li Kurdî li ser Kurdan çi bandor kiriye û berbelavbûna İslamê rola wî çi ye? Tabii mamostanha caban ku îman anî yani Pêxember aleyhissalatu vesselam êk sahabiyê pêxember yekî got îman anî nabêje welema îman anî peyv weke bi ew marê got bive nedê serêm dê nayê tiştekî wilo nafikire. Sahabiyê pêxember weke aveka weke çemekî ku çiya xwe berne xwar ê tirkî bê şelale ew ava golo xwe berdê xwar paqij zelal û her tiştî li ber xwe dê îmana wa tiştekî wilo ye. Ji bonî îmana xwe mêzênin mînake ji ber ku her kes zanê Eba Eyyûb el-Ensarî razîbûna xweda lê bê birayî Feyzullah el-Ensarî ser 90 salî Eba Eyyûb ji Medînê derdikeve berê xwe dê İstanbulê birayî Feyzullah berê xwe dê Bitlisê Eba Eyyûb el-Ensarî li binê Sûriyê İstanbolê şehîd dibe Feyzullah el-Ensarî li binê Sûriyê Bitlisê şehîd. Peki çêrvê û caban li Medînê mabêl kêfa xwe meyzan bêje wela ez ê cem pêxember ez ê ji xwe re direka sünnet bikim tesbîhatê xwe din destê xwe rakim û serêm ji ti kesî nayê şê ne mimkün e. Vê de caban jî hatiye Kurdistanê li Cizîrê li welatê xwe tebîğa İslamê kiriye qasid bi xwe re birine careke dî hatiye çûn hatina wî çêbûye û tesîra wî li welatê wî çêbûye mêzênin û digel vê re mêzin Müslümanê Kurd û hindî hakimê Kurdistanê Sasanîna yani di nav wê eskerê wa da nav eskerê wa da leşker bûn mesela dibe di nav wa da dibe nêzîka 4000 swariyê Kurda hebû ji mesela Deylem yani deylemiya pişta dewletek jî ava kirina ji wa re dibêjin bi Humru Deylem yani weka ev yani weke got dewlet ser pişta wa hatî ava kirin. Mamosta ev rastiyeka meyzênin li Ewropa meyzênin yê got Kurd vêga çiqasî wegîr in li hikûmeta yê got dewleta Sûrî ava kirine Kurd in yekemîn. Dewleta Tirkî meyzêne ekonomiya wa teslîmî yekî Kurd e. İstîxbarata wa destê yekî Kurd ye. Wîzareta hundir û destê yekî Kurd ye. Yani Kurd û Kurd û Kurd pekî yani yek ji vê bêje mesela. Bêje wî wextî jî Sasanî yani di nava wa da Kurdê ku
يعني لشکریەکە زۆر گران دەستێوادە هەبوون یعنی وەکە مەسەلا بەلازوری دبێژێ دبێ ڕۆژا قادیسیێ دیگەر ڕوستەم 4,000 لەشکرێ سەرەکە هەبوو جوارت گوتم دگۆ لەشکری شەهینشا مەیزی لەشکری شەهینشا وێجە دبێ وەختاکو هاتنە قادیسیێ دەیە قادیسیە فەتحا ئیرانەیە هەنگی ئەف مسلمانن لێبەلێ مسلمانتیا خۆ خەف بکردن شکەرە نەتکردن پشتا مەسەلا li Medayînê li Celûlayê mesela fetha Medayînê Celûla wa da va Kurdê ku Müslüman bûn wa ew welat feth kirine tesîra caban meyzênin tesîra caban Müslümantiya Kurda ye tesîra caban Müslümantiya çûyê Îranê ye tesîra caban el-Kurdî razîbûna Xweda lê bê gelekî daweteka mesela goşter Kurda zêde çêbûye İmaduddîn Xelîl profesörekî hêja ye Kurdekî gelekî hêja ye vê mesela fêkiyê daweta yani Müslümantiya caban çi ye Kurdbûna Müslüman Kurd yani em deyndarê Hezretî Caban razîbûna Xweda lê bê Xweda jê razî bê inşallah vê de yani gerek em jûya lîva em gelekî yani caban em Müslümantiya xwe em jêva deyndarin berê mamosta Saat baş mamoste pirsa me ya dawî hebû û ji xwe temaşevanekê jî heman pirs kiriye û paş em behsa caban el Kurdî dikin em jiyana caban el Kurdî çi ders diginin yani îro ji bo me çi wateye û di dîroka İslam û dîroka Kurdan de divê em çawa binirxînin mamosta caban razîbûna Xweda lê bê yani di çavkaniyê îslamî de weka sehabiyekî pêxember derbas dibe pêxember dîtiye jê rîwayet kirina û wexta ku yekemîn îslam derketî ser rûyê erdê îman bi îslamê aniye sembola meyzênin Kurdê Müslümana kesayeteke wilo yani kesayetekî wek em bêjin ne hema yani kesayetekî wilo bi serê xwe yek jiyana wî nake bixwêne û derbas bike ronayiyê di jiyana me mesela ronayiya İslamê di jiyana me de digire halo dibêje mesela welew baweriya te yani tiştekî dî jî hebe mezêna caban insanekî lekolîner e yani bi vê awayî ji welatekî tê baweriyeke dî heye wê baweriyê lekolînê serê dike weke bêteyî eqlê xwe tefekkûr dike di fikirê dibe ew bawerî ev bawerî ew bawerî mezên kêmasiyê vê qenciyê vê weke artı û eksiyê vê deynê berhevdû yani eqlê Kurdî lekolîner e esasında yê rastî heqê û batıl ji hevdû diveqetêne zulma Sasaniya Faris ku zorê ew zerdeştî kirine barê Kurda wî barî ji pişta xwe ji barê ji pişta Kurda dideyne û barê tewhîdê barê edaletê barê rastiyê deynê Kurdistanê bike vê jî kesayetekî gelekî sereke ye lê mixabin mamosta yani em yani dûr nekevin mamosta em dûr nekevin em alimê xwe zaneyê xwe qîmetê xwe mixabin em kêm zanin vê de gelek em jiyana we em lekolîna ser wa çêkin em qencê xwe em ji xelkê re qurban nekin bes belê Saat baş mamoste ya xweşî mamoste mamosta em gelekî kêfxweş bûn û me gelek jê sûd girt Pêxember aleyhisselam silav û rehma Xwedê ser bîtin dibêjîtin sahabiyên me wekî stêrkekê ne hûn kîjan sahabiyê me riya û bigirin hûnê bigihine xelasiyê necatê em bêjin hûnê xelas bin
me jîroke behsê cawanên Kurdî kir, sahabeyê Pêxember aleyhisselam, silava rehma Xwedî ser her duyan ji bîtin. Amin. Ewan xêra wan İslam berbelav bûna wa milletê me û temaşevan me îroke em temaşe kirin agahiyên waslan din. Hêvî dikem wekî cawanên Kurdî îroke jî milletê me vê peyamê pilgirît û berbelav biketin. Wek melay bateyê gote hemdê bêhed bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê daye me dînê mubîn, em kirine ümmeta hayrul beşer, tabi'ê wê muqtedayê namwer. Me bişopînin, me dest pê bernameyek wiha kiriye, em dixwazin bernameyê me jî milletê me bişopînîtin, parve biketin, ku dengê me jî bigihîje milletê me. Em gelekî spasiya wetî mamoste, emanetê Xwedê bin. Mamosta xêr û bereket, xweşî bê û nava gelê me de belavê kedawa pîroz û mübarek bê. Ve pîroz dikim û hemû hevalê Dildar TV kedawa xêr bê inşallah. Dişterazî. ji ronahiyê ber bi rastiyê. Dildar TV pîra navbera raborî